Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz, bultena saet 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê dest pê dike. Endamekî Desteya Serokatiya ENKS'ê dibêje, danûstandinên her du aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Hêvî dikin ku di demeke nêzîk de her du aliyên Kurdî bigihêjin rêkeftinek giştî. Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ragihand, beriya niha sê rêkeftin navbera ENKS'ê û PYD'ê de hebû. Lê PYD'ê tu pabendî pê nekir û bawerî ji ber vê yekê kêm bûye. Di dema dawiyê de jî hin tişt çêbûn bû sedema derengketina danûstandinan. Lê hêviya wan ew e ku di demeke nêzîk de her du aliyên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê bigihêne encaman û rêkeftinek giştî di navbera wan de were îmzekirin. Oso Serbar kir û got, Ji ber yekrêziya navmala kurdî pir giring e û dikeve berjewendiya gelê kurd e, ENKS'ê kar û xebatê dike, bi ciddî li ser vê mijarê kar dike û ji destpêkê ve helwêsta ENKS'ê derbarê yekrêziyê diyar e. Ta ku her du aliyên kurdî bigihên rêkeftinek giştî, lê ew nikarin bi darê zorê lezê bidin rêkeftinê. Herwiha Silêman Oso da zanîn jî nabe vê carê Weke carên din Kurd têk biçin. Ji ber vê yekê ji her du aliyên Kurdî Kurdî tê xwestin li ser tevaya xalan pêk werin ji bo dirustbûna yekrêziya nav mala Kurdî û ragihandina rêkeftinek giştî navbera her du aliyên Kurdî de di zûtirîn dem de. Ji derên taybet ji arkera ragihandin di dema dawiyê de kadroyên Qendîl li bajarên Rojavayê Kurdistanê li ser dikan, mal û serraf û pêşangehên otombêlan digerin. Bacan li ser wan ferz dikin ast gehiştiye wê çendê rêjeya alîkariyê digihîje 70% ji qezenca firotinê ya dikanan û cihên bazirganî. Bêhtir pê zanîn di vê raportê de. Sepandina bac û pereyan di bi navê komkirina alîkariyan ji aliyê kadroyên Qendîlê ve li Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne azad in di gujmê diravên alîkariyê, belko rêjeya firotinê ya dukanan tê hesabkirin, li gorî firotinê bac têne ferzkirin. Jêderên taybet ji arkê re ragihandin di dema dawiyê de kadroyên Qendîlê li bajarên Rojavayê Kurdistanê li ser dukan û mal û serraf û pêşangehên otombêlan digerin, bacan li ser wan ferz dikin. Ast gehiştiye wê çendê ku rêjeya alîkariyê digihê 70% ji qezenca firotinê ya dukanan û cihê bazirganî. Weke jêderên taybet didine xuyakirin ku kadroyê Qendîlê xelkê Kurdistana Tirkiyê ye. Du endamê PYD'ê li gel wî di nava bazarên bajêr de digerin, cihê ku karê wan baş e nîşanî kadroyê Qendîlê didin. Herwiha jêderên taybet tekez dikin ku dema kadroyê Qendîlê daxwaza alîkariyê dike zimanê gefxwarinê bi kar tîne. Eger welatiyê Kurd ne razî be alîkariyê bide, wê demê gef lê tê xwarin. Bi tenê bijardeya dana alîkariyan li pêşiya wî heye û gujmê pereyan pêwîst e bi dilê kadroyê Qendîlê be. Jêderên taybet ji arkê re eşkere kirin ku li hindek cih gujmê bêhtir ji du milyon lîreyên Sûrî tê ferzkirin li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet ew cihên ku tevgera karên wan heye. Beriya niha jî Doktor Ferîd Sadûn di çarçoveya beşdariyê di bultena arkê de ameje bi mijarê kiribû, gotibû, Kadroyên Qindîlê alîkariyan ango bacan bi navê alîkariya malbatên şehîdan, alîkariya partiya PYD'ê û alîkarî ji bo rêveberiyê li ser xelkê ferz dikin. Bi ferzkirina van bacan barê xelkê giran bûye û êdî xelk ji vê diyardeyê bêzar bûne. Belê, temaşevanên birêz li ser vê babetê me bêhtir rawestin. Ez ê vê yê mijarê li gel mêvanê xwe Şêro Sifûk çalakvanê siyasî gotobêj bikim. Niha bi awayekî zindî bi awayekî rasterast tevlî bultenê dibe. Birêz Şêro hevdema te baş bi destpêkê de diyardeya sepandina bacan di bin navê komkirina alîkariyan ji alî kadroyên Qendîlê ve li Rojavayê Kurdistanê çi şiroveyek jê re tê kirin? Çawa şirove dikin? Belê, êvar baş ji bo te jî, ji bo hemû temaşevanê ark û ji bo te jî Lava Can. Seçava. Bi rastî ev bûyera hanê yanî em çi li ser bisekinin, em heya sibê jî li ser bisekinin, em çi ji bo wê bêjin em nikarin heqê wê bidênê. Bi rastî Ev tenzîma hanê, ev rêxistina hanê ji berî 40 sala de em Kurdê Sûriyê yan jî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji xwe re dîtine wek bi erebî dibêjin mezraa el xelfiyê. Em wek mezraek xelfî tîcarî ji xwe re dîtine. Bi rastî me nabînin wek mirov jî, me nabînin wek însana jî. Avana ji 40 salî û vir de me dibînin tenê wek ticaretê ji me dikin yanî. Wek bêje dikare bêje mezreak çêlekan yan a dewaran ji xwe re şîr jê dibin, wextê gi şîr jî xelas dibe wê me bifiroşin û çermê me jî û goştê me jî û laşê me jî bifiroşin wê pê tîcaretê bikin. Bi rastî ev kesana 40 salî di wilo li me dinerin heta roja îro ji rê me mê li çi vegerin ew jî ez dikarim bêjim me wilo li serê xwe kirî em Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber hereketa kurdî wextê ku giberê dihat hereketa me yî kurdî dihat malên me carna ew rozname ji me re tanîn yanî belavokek yanî qaxezek di wê çaxê dixwestin 20 wereqê sûrî ya 25 wereqê sûrî lêrê sûrî xelkê Rojavayê Kurdistanê xwe li erdê dixistin digot ma ka 25 wereqa ser çi asasî ji me distînin guh li partiyê xwe û hereketa xwe nedikirin lê piştî ku ev hereketa hanê hat nav wana bi navê şîaretê qelew Kurdistana mezin û serbixwe û azad xelkê ne tenê malê xwe da wan, xelkê zarokê xwe birin bi destê xwe birin cê tedrîbê eskerî li Buqa û li Şeb'a, xelkê perê xwe dibirin, xelkê malê zêrê jinê xwe dibirin, xelkê bi 200 donim û 300 donim erd ji wan re diçand, bi genim û bi nîsk û bi ceh ji wan re digot ev ji we re yî, ji partî re yî, ji serokatî re yî. Ê helbet em hîn jî wê me bibînin em ew kesanan wê ji xwe re bi me re tîcaretê bikin û pera ji me bidin hev. Ê baş birêz baş birêz Şêro yanî dema ku kadrowek bi ser Qindîlê ve li nava bazarên bajarê Qamişlo yan jî Hesekê be navçeyên Kurdî diger û bacan li ser dikandaran ferz dike li ser kesên li ser serrafan yan jî em bêjin mekatibê otombêlan digerin ji bo ku gujmê pera bidin hevkom bikin. Yanî em dikarin bêjin derxistina kadroyên Qendîlê ji Rojavayê Kurdistanê nêzîk bûye ji ber vê yekê hewla vê yekê dikin û alîkariyan kom dikin û bacan li ser xelkê ferz dikin. Xelkên Rojavayê Kurdistanê em dikarin vê yekê bêjin ev nîşana wê ye. Bine lava xan, ez dixwazim vî tiştî ji te re zelal bikim. Ev kadroyê ku tu behsa wan dikê evana ji derveyî ji derveyî wek dibêjê dezgeha hatî, ji derveyî wîzaretê hatî, ji derveyî temwînê hatî, ji derveyî cê ku deraiba davên ser xelkê. Ev kadroyana her yek berî ana me gotî tabi'ê îstixbaratekî ne, tabi'ê qismekî, beşekî ji hundirê vê tenzîma hanê ne. Her kes ji wan nikare nêzîkî êdin bibe. Ev pana her kes ji wî wey li wî çiqa pere ji xwe re karibe bide hev ji bo xatirê îstixbaratên din razî bike. Lê eno ji bo çi ev nêzîk bûye di destçûna wan ya derketina wan ji vî welatê hanê ez bêna hanê hebkî dûr dixim ne mesele ji ji berê li wilo ne ji roja gihatine wilo ne ji berî ji 2011 di wilo ne xelkê tazî dikin û pera davên ser xelkê û ser xelkê ferz dikin divê tu zarokê xwe jî bide, divê tu du lawa bide û divê tu qîzekê bide û divê tu ew bide. Ez dixwazim tekmîlen ji wê gotina xwe re bikim û mekirine mezree vana di dema dawî de di van du roja dawî de vîdeok derketî a Ocalan hinek pîrek pê rûniştîne keçik helbet ew keçikê Rojavayê Kurdistanê ne Ji wan re dibêje ez keçikê bê xwedî dixwazim, ez bê esil dixwazim, ji bo gisibe şehîd jî bikevin, çi bibi ji wan kes pirsa wan neke. Ew me wilo dibînin, em bêxwedî ne, em bê bê bêkes in, ew çi dikin ji me wê bikin. Ji bo vê yekê ew kadrê gidigere ne dawiya wî hatiye û ne ew ji ber meşrû'ê vana hîn meşrû'ê wan dirêj e. Avana heger me berî ana gotiye. Heger Erdogan nexin dewsa xwe di yan dewleta Tirkiyê yan mirtezeqê dewleta Tirkiyê ew mirtezeqê ê bi navê Ceyşulhurr û ew gi nekevin dewsa wan di meşrû'ê wan nagê serî. Ew meşrû'ê wan divê Erdogan têkev bê derê. Ew yekîtiya mala Kurd û ew tiştê çê dibe heta aneka ez çi hêviyê tê nabînim. Tenê berî ana min li ser ekranê we gotiyê, li ser Art TV min gotiyê tenê heger em karibin wana ji de nav xwe derxin, Em înqilabek eskerî lazim e bi destê Mezlûm Ebdî bi qewetek eskerî be. Yana evana me dibînin em ji mafê wana yî me tazî bikin, ji mafê wan e pera ji me bibin, ji mafê wan e çi bikin ji me. Û dû re ev kesê hevalê wan a Lava Xan. Ev kesê gog hevalê wan îro ro di Rojavayê Kurdistanê de ya li derve ev ê kesên museqef, kesên zimandirêj Çima hûn dey nakin dengê xwe dernaxin ma timê divê em xwe têxin devê tivingê û em dawa heqê we û mafê we û û zarokê we û tiştên ku bi serê we dike em dikin û a din jî hûn dengê xwe bankin ji îdara zatî û em. dengê xwe digihînin ev îdara hanê. Teyib hûn dibêjin dewleta Sûriyê 30 ji sedî di bin destê me de ye. Gelo çima ev tiştê hanê tenê li ser serê Kurdan tê tebiqandin? Çima wê kadro here dikana ê Kurd, çima nare ê Mesîhî, ê Aşûrî, ê Ereb, çima nare Dêrê, çima nare Reqa? Baş, te behsa tiştekî gelekî giring kir. Tu dibêjî çima bi tenê berê xwe didin xelkên Rojavayê Kurdistanê, berê xwe didin serafên Kurdan, berê xwe didin em bêjin dikanên Kurdan. Armanc û merema wan ji sepandina bacan li ser xelkên Kurd bi tenê, bi taybetî zimanê gefxwarinê bi kar tînin birêz Şêrosfûk. Ew kadroyê Qendîlê dema ku ne bi tenê bacan li ser wan ferz dike lê gefê jî li wan dixwe. Ev nîşana çi ye? Çi dixwazin nameyekê bigihînin Kurdan? Lava Xan, ew me an berî anaşter got, ew te nabînin milet, te nabînin wek kes, te nabînin însan, te nabînin mirov, berî aneka me li ser ekranê we jî gotin û em timî dibêjin, li vê Ewropayê ana em rûniştîne gelek devera em çûne mal kesên bakurî, kesên hevalê Kurdê bakur, got ew kesana hevalê pkk ne yan hevalê Apoçiya yan hevalê Qendîlê ne, Ji mer dibêjin hûn Kurdê Sûrî ne welatparêz in, hûn Kurdê Sûrî ne eşkiriyê welatan in, hûn Kurd yanî bi çavkî biçûkî qelsî î ne baş û xerab li me dinerin. Ji bo vê yekê ewana hatine bi destê îstixbaratê duwelî me bi dehê cara gotiye. Destê Îran tê heyî, destê Erdogan tê heyî, destê îstixbaratê Tirkî tê heyî, destê Sûrî tê heyî, destê Malikî tê heyî. Ew tenê wextê ku gidirin ser malê Kurda û gefa li Kurda dixwin, Tenê mebesta wan yek tişt e, divê însanê Kurd bireve û welatê xwe berde, divê Kurd li vî axê nemînin. Tiştê ku ana kirine, texyîr demografî kirine, çi tiştê ana kirine hîn ji wan re nebes e. Çend xitiyarê me yî Kurd hene, çend zarokê me yî Kurd hene, çend pîrekê Kurd hene, divê ew jî birevin yan berê xwe bidin Tirkî ya Rojava ya Yanî Başûrê bi nerîna Kurdistanê ya te Ewropa. niha rêyek nû bi kar tînin da ku fişarek zêdetir bixin ser xelkên Rojavayê Kurdistanê yên ku li wê derê dimînin da ku ew jî mal û milkên xwe bi cih bihêlin û penaber bibin. Helbet, helbet ewana ji berê de ev sîstema wana ye. Ji berê de ev ji bo vî planê hanê hatine. Yana lava xan yanî çima wextê berî Efrîn here çima yanî jêr çareserîk nedîtin. Zanîbûn Erdogan tê Dewleta Tirk tê, murtezeq tên bi heceta PKK'yê, bi heceta Apoçiyayê. Çima çareserî jêr nedîtin? Îro piştî wêna me hezar carî bang kir, çima dîsa çareserî jêr nedîtin? Serê Kaniyê çû, Girê Spî çû. Ana Dirbêsiyê û Amûdê di xeterê de yî. Çima çareseriyê nabînin? Aneka bang dikin bi Yekîtiya Mala Kurd. Yekîtiya Mala Kurd Tenê tiştekî çêdibe, Qendîl û kadirên Qendîlê û û hemû tiştê pkk ji derveyî sînor destê xwe ji vî welatê pîroz berdin, wê çaxê em Kurdê Sûrî li halê xwe em ê bibin yek bê go kesek me li hevdû jî bîn û bê go ge em bi sedê cara li hev rûnên û em nîqaşê vala bikin. Baş e, yanî ev ne tiştekî nû ye ku kiryarên bi vî rengî dikin ji bo em bêjin xirabkirina navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê û xelkên koman jî derbeder bibin, penaber bibin, malên xwe bi cih bihêlin. Baş e, çareserî çi ye heta ku kiryara ku wiha li Rojavayê Kurdistanê raweste pêwîst e çi were kirin heta ku bac bacên bi vî rengî werin rawestandin li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê? Bi Xwedê Lava Xan yanî yanî çareserî çi ye? Bi rastî çareserî berî ana jî me gotî û em ê dîsa dubare bikin. Çareserî ku miletê Kurd tiştê mayî dest wî di bi hêzên xwe, bi eşairên xwe, bi malbatên mezin, bi hereketa Kurdî, bi partiyên Kurdî, bi ENKS yanî serhildanek navxweyî, serhildanek wek dibêjî şebî divê çêbibe. Yan jî heger bi ra Mezlûm Ebdî dixwaze çareserîkê bike gerek înqîlabekê ji me re li van kadroyên Qendîlê û kesên Qendîlê û ew leşkerê Qesedê hemû jî zarokê me ne kesên me yî Rojava ne em ê helbet karibin îdara xwe bikin. Ji pê ji bilî van her du çareseriya tune ye. Yana ku ge em difikirin em ê bi hevdû bikin Yekîtiya Mala Kurd û merceîkê ava bikin. Wê kadroyên Qendîlê û Qendîl û îstixbaratê Îranê û Argenekonê û Sûriyê û Iraqê destê xwe ji me bikişînin, avaya em di xewn û xeyala de ne. Wilo bi rehetî ti carî ji cem me dernakevin. Heger bi rehetî derketana Efrîn neçû, heger bi rehetî derketana Serê Kaniyê û Girê Spî neçû, heger bi rehetî derketana îro. Dirbêsiyê û Kobanê neketibin xeterê de. Tenê serhildanek navxweyî gi milet pê rabi bi hemû hereketên Kurd çi dibe bela bibe û yan jî go gi Mezlûm Ebdî karibe înqîlabekê li wan çêkê me ji wan xelas kî yan jî Mezlûm Ebdî ji xwe gi hevalê wana bû û meşarî'ê wana pêk tîne hêdî hêdî gi dixwaze me bixapîne ew tiştekî din e. Belê, gelekî spas ji bo yê mêvanê me birêz Şêro Sifûk, çalakvanê siyasî îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ti rewşek derbas nabe bê ku binpêkirin neyên tomarkirin. Li gundê Meydankê yê navçeya Şira grûpên çekdar û ereban darên gund birîn, siruşta gund têk bir. Jêderên xwecehî ji arkê re dan zanîn ku çekdaran darên daristana bendava Meydankê birîn bê ku rêgirî li wan were kirin. Gundê Meydankê yek ji gundê Geşt û Gûzarî ne. Bi bendava xwe bi bendava xwe navdar e lê ji dema çekdar derbas bûne her dem darên wî gundî têne birîn û şewitandin. Li taxa Şêx Meqsûda Helebê ku piraniya nişteciyên wê Kurd in, pkk hejmarek zarok welatiyên Kurd revandine. Heta niha jî çarenivîsa wan ne diyar e ku arasteyî wan yan jî em bêjin tometên ku arasteyî wan kirine ne diyar in. Çalakvanên Kurd ragihandin ku tarîkirinek ragihandinî li Helebê heye. Tu aliyeke behsa binpêkirinên ku berpirs û fermandarê pkk di dermafê Kurdan de radibin nake. Heman çalakvanan dan zanîn ku berpirsekî nû ji aliyê pkk ve li Şêx Meqsûda Helebê hatiye destnîşankirin. Xelkê taxê gilî û gazinan ji kar û reftarên wî dikin. Çalakvan dibêjin jî di vê dema dawiyê de hejmarek welatî hatine revandin ta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Çekdarên ser bi PYD ve êrîşek li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê Kurdistanê dijî Tirkiye û grûpên çekdar encam da. Çekdarên bi navê Hêzên Rizgarkirina Efrînê êrîşek dijî baragehên Tirkiye û grûpên çekdar yên li gundê Xizawî yê navçeya Şêrawa encam da. Di encama wê êrîşê de Leşkerên Tirkî û grûpên çekdar hatin armanckirin, kuştî û birîndar ketin. Wê hêzî wê hêzê perçe vîdeoyek belav kir tê de diyar dibe ku çawa êrîş hat encamdan. Belê, temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi giştî û êrîşa ku duh hat encamdan ji aliyê hêzên rizgarkirina Efrînê li ser baragehên Tirkiye û grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ehmed Şewqî gotobêj bikim. Birêz Doktor hevdema te baş be. Destpêkê de Hêza Rizgarkirina Efrînê her dem û demekê yan jî demek dirêj êrîşin bi vî awayî encam didin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Eger em li ser êrîşa do rawestin, ziyan çi bûn û armanc û merem ji êrîşên bi vî rengî ji aliyê Hêzên Rizgarkirina Efrînê çi ye kerem bikin? Doktor pêwîste nizanim eger peywendî hat birîn yan hîn mêvanê min ser hêlê ye. Doktor doktor tu dengê min dibihîze? Eger tu destpêkê de tu behsa ziyanên wê êrîşê bike ya ku doh ji aliyê Hêzên Rizgarkirina Efrînê hat encamdan li ser baragehên Tirkî û grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ziyan çi bûn û ji ber çi her demek dirêj Hêzên Rizgarkirina Efrînê yan jî Hêza Rizgarkirina Efrînê bi êrîşên bi vî rengî radibe, armanc û merema wê jê çi ye? Berî giya silav û rêz ji te re û ji hemû mîneranê ARK'ê re. Gelekî bi xêr. Armanc, armanc gelekî. Aşkere ye ku yê ez ê bi dest pê bikim ku yê bixwesta Efrînê rizgar bike gereke nehiştiba Efrîn were dagirkirin. Ji ber pir alternatîv hebûn ku wê şerê hatiye bi dar xistin û di encamê de Efrîn hatiye dagirkirin, talankirin û wêrankirin. Plankirî bû, aşkere ye, di nav hevdu de hevpar kirin, rol û dewrên pir hêza sereke Tirkiye, Rûsya, Îran û di nav wan de jî Kurdên ku bi rastî destikê hêzên ne xêrxwazê azadiya Kurdan e. Yanî bi nerîna te baş yanî bi nerîna te armanca vê hêzê vê hêzê ne rizgarkirina Efrînê ye li gor ku îdia dike. Armanca wê çi ye? Ev rast e, eva 100% rast e, ev nerîna min e û ez dibêjim jî ev nûrîna sirûştî rast kiriye yanî ne tome ye yanî ne jî buhtanî ye ti kesî bidim. Ji ber Efrîn bi tevahî bi dest va hêzên li pişt hêza rizgarkirina Efrînê, Efrîn bi tevahî bi dest wan bû. Wan Efrîn kontrol dikir. Karîbûn Efrînê va destî Tirka nekin. Karîbûn bila Efrîn gişt bi rûxê bi erdê re dûz bibe û em Efrînê hemî bi pakrewan û xwîna me li Efrînê biherikê, bes bila Tirk û çete netên Efrînê talan bikin. Bi şêweyên aştiyane niha Efrîn Twanî heye were rizgarkirin û ez dibînim yanî ev êrîşên niha tên kirin, ev munaweşatê tên kirin, Hêzên Sûriya Yekîneyên Parastinên Gel ew hêza rizgarkirina Efrînê bi vijûka û bi bombeya hin bargehên Tirka û çeteyan li Efrînê bombebaran dike û Tirk jî bersiva wê didin, ev ji encama Rêkeftina Moskoyê ye. Em bi hêvî bûn gava ku Berêz Lavrov Wezîrê Karê Dervayî Rûsya bi meraqek û coşeke xuya û aşkere şanda Mesedê pêşwazî kir. Em bi hêvî bûn me got ku Mesedê di nav van de jî Kurd Ê ji Rûsya bixwazin ku bi rengekî aştiyane pir fûşara li Tirkiyê bike û li dewleta Tirkiyê û bi taybet li Erdogan û partiya wî û hevbendiya ku desthilatiya Tirkiyê dike ku kanibin hinekî rewşa Efrînê sivik bikin û bikin yanên ev kiryarên hovane li Efrînê bi serê Efrîniya û Kurdên Efrînê tên kirin ji bo tinekirina Kurdayetî û nasnameya Efrînê. Kanibin bi vî rengî ew bikin. Lê xuya ye hew hêviya me jî hate şikandin û dîsa em bê hêvî man yanê bi vî rengî. Bi baş xuya ye ew aşkere ye û alem gî jî zanê yanê bi Kalaşnîkovê û bi RBC'ê heval logîk, mantiq we dibê. Baş e doktor. Ne ez we dibê. Li hember tirka kes nikanê biskinê. Ev tenê yanê wekî dibên zirarê digînê komeleya Efrînê. Ew kesên li Efrînê mane heta niha ew kurdên yanê bi xaka Efrînê girtine û Efrînê bernadin. Yanê her herê gufşên komên çete girêdayî Tirkiyê, komên Torêdûsta li ser kal û pîrên Efrînê de mane hê zêde bibin. Hê zêde bibin. Dîs ji ber wê jî ez bang dikim bi zanebûn Efrîn bi ê bi were rizgarkirin. Bes bi zanebûn, bi yekgirtiya Kurda û hemî aliyê yanê çi ENKS'ê bê, çi PYD'ê bê û girêdayî çûn ku Divê bi zanebûn bixwazin bikirina Efrînê ne bi şer û bi dawîya gotina û bi tê de Kurd bi rastî zirarê dikin û ê her herin zirarê jî bikin. Baş e. Ev şer armancê bes bibore ev şer armancê ne rizgarkirin e, armancê propaganda ye, armancê xapandin e, armancê hîn tiştên ne diyar jî hene. Ji ber wê divê ne bi vî şêweyê bê ne bi vî rengî bê. Xapandina kê birê doktor dibêje armancê xapandin e, xapandina çi? Kê bixapînin? Xapandina gel e, ev revandina zaroka û leşkerkirina zaroka ê çawa bibê heger tiştek tune bê yanê dan û standinek bi vî rengî tune bê ê çawa bibê ji ber vê ye. Yê didiyê ev kesên li Şehbayê mane çima hûn xwe nakin qurban wana hûn ji Rûsya naxwazin ev bi garantî vegerin malên xwe, vegerin Efrînê. Yanê heger hew kesên li Şehba û yên li deverên din mane vegerin Efrînê, ev gufşên komên çete dikin ji bo Tirkiyê razî bikin, ji bo tine Kurda tine bikin di Efrînê de hinekî ko bibin, siwa bibin ji ber her komela Kurda li Efrînê zêde bê ewqas hev kesên din ê hesaba bikin. Ne herî tu wana di wê derê de bigirî û tu wan bi xewna û xeyala û fantazya ve girêdî, tu bervê wana bidî ra Mûşê û Wanê û deverên ku ew wan ne pêwîstî û nezanin. Çima tu ber deverê wana nadî Efrînê yanê bi aştiyane bi rêya Rûsya re hûn çûn Berêz Lavrov hûn pêşwazî kirin û we rêkeftinek bi dest yanê Manastra Mosko re îmze kir, hûn vegerî di va çarçoweyê de bixebitin. Baş e, Doktor, ji bilî êrîşa hêzên rizgarkirina Efrînê ku doh li ser Baragehên Tirkî û grûpên çekdar li wê derê hat encamdan. Doh şer û pevçûn di navbera hêzên Tirkî û hêzên rejîmê li Efrînê jî hat encamdan. Yanî gelekî kêm ku her du hêz rûbirûbûyê hev dibin li Efrînê dema ku her du alî hev armanc dikin şer û pevçûn di navbera wan de çêdibin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Helbet dixwazin nameyekê bigihînin. Ew name jê çi ye û ji ber çi di vê demê de? Sedema vê yekê çi ye? Wek vê di vê demê de wek ez dipîvim, wek ez şîrove dikim, em yanê dixwazin bêjin ku va lihevkarinek heye û em dixwazin bi va şêweyê yanê tevlî wekî dibên foşarên tên kirin li ser Tirkiyê û xêrî Tirkiyê Em tevlî prosesa rûniştina cinê ew lijneya distûrî bibin. Ya duduyê jî armanc yanî nameya duduyê jî ji Kurda re ye, ji ENKS'ê re ye ku em yanî çûna me Moskoyê û liva me ya Girêdayî siyaseta me yanê wa encam bi vî rengî didê û bi vî rengî em kanin bixebitin. Ji ber wê ku kanibê yanê hin tenezulat na wek dibên ji ENKS'ê bibê yanê armancê îro jî ez xeberê bidim we niha berî vê niha yanê teqîneke pir mezin li Efrînê nêzîkî Serayê hate kirin. Yanê te agahî hîn ew ji ber min kê bi Efrînê ve têkete me têkeliya ji bo tevlêbûna programa we ez nikanîm. Yanê tu agahî li cem min tune ye çi bê ziyan çi ne? Zirar bûye û ez nizanim çi zirar hebûye nebûye tu agahî li cem min tune ne yanê min te nekirî bi Efrînê re. Bes xeber gihîşt min teqînek pir mezin Yanê çêbûye li Efrînê. Yanê ev gişt bi hev ve girêdayî ye li hev. Yanê li hevketinek êkê werê çêkirin. Xuya ye yanê êkê rewşê dîsa gelekî li hev dixînin ka ku çi ji hev re êkê Rûsya êkê çi ji Tirkiyê bixwazê, Tirkiyê êkê çi ji Rûsya bixwazê. Bi vî şeklî ye. Yanê berjewendiya Kurda û rizgarkirina Efrînê û vegerandina kesên li Efrînê li Şehbayê ew ne di serê tu kesî de ye û ne di tu pilaxina de ye. Doktor bibore dema me têra me nake gelek mêvanê me hene wê beşdariyê îro di bultenê de bikin. Zor spas ji bo amadebûna te Doktor Ehmed Şewqî îro tu mêvanê me bû. Zor spas ji bo amadebûna te û beşdarbûna te. Sala xwendinê ya nû li seranserî Sûriyê dest pê kir. Xwendekar berê xwe dan dibistanan, dibistanên xwe, da ku berdewamiyê bi xwendina xwe bînin. Li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî tevî ferzkirina PYD'ê ji rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekaran lê tevî vê yekê bi hezaran xwendekarên Kurd li deverên di bin destê PYD'ê de berê xwe dan dibistanên rejîmê di yekem roja sala xwendinê ya nû de. Sibe Yekşemê sala xwendinê ya nû li seranserî Sûriyê dest pê kir û bi hezaran xwendekara berê xwe dane dibistanan. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi heman şêweyê xwendekaran berê xwe dane dibistanan. Rêveberiya Perwerdî ya ser bi rejîma Sûrî ve li bajarê Hesekê di yekem roja destpêkirina proseya xwendinê de ragihand ku di yekem roja sala xwendinê ya nû de bi hezaran xwendekarên her du bajarên Hesekê û Qamişlo berê xwe dane dibistanê ser bi rejîma Sûrî ve. Û got hejmara wan xwendekaran li her du bajaran gihîşte bêhtirî 60,000 xwendekarî, wate rêjeya dewamê di yekem roj de gihîşte 75 li ser sedî. Rêveberiya Perwerdî ya Rejîma Sûrî li Hesekê got jî ku hejmara dibistana li deverê di bin destê Rejîma Sûrî de li her du bajarê Hesekê û Qamişlo 22 dibistan in û di bin serpiriştiya wê de ye. Ji bo rêgirîkirin li belavbûna vîrusa koronayê di nava xwendekar û şagirta de hejmarek tedebîr û rênmayên xweparastinê ji koronayê hatine wergirtin, weke helmetên teqîmkirinê û destnîşankirina hejmarek serpirişên tenduristiyê û kêmkirina hejmara xwendekaran di nava pola de. Lê heman rêveberiyê amaje bi wê çendê kir û got, Zehmet e, biryara ku ji aliyê Wezareta Xwendinê û Perwerdiyê ya rejîmê hatiye standin were cîbicîkirin, bi taybet biryara kêmkirina hejmara şagirt û xwendekaran di pola de, ku li gorî biryarê divê hejmara şagirtan di her polekî de bi tenê 15 şagirt bin. Lê ji ber kêmbûna dibistanan ta astekê ev biryar were cîbicîkirin û hejmarek kêm bibe û da zanîn ku niha li her polekî li dibistanên yên ser bi rejîmê ve li bajarê Hesekê digihêje zêdetirî 80 şagirtî. Her di vê derbarê de ji aliyê xwe ve jî Desteya Xwendinê ya ser bi Rêveberiya PYD ve tevaya rêbazên xwendinê yên ser bi rejîma Sûrî li deverên di bin kontrola xwe de qedexe kiriye û biryara paşxistina destpêkirina sala xwendinê ya nû li deverên di bin kontrola xwe de heta rêkefta çarê cotmeha bê ragihand, ew jî bi bihaneya belavbûna vîrusa korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Derbarê rêbaza xwendinê ya PYD biryar hatiye standin ku qonaxa navendî jî îsal tevlî rêbaza xwendina xwe bike û ev yek ji alî rejîmê ve hate redkirin ji ber ku dibîne rêbaza PYD rêbazeke îdeolojî kiriye. Ji ber girtina tevaya dibistanan qonaxên navendî ji alî PYD ve li deverên di bin kontrola xwe de li her du bajarê Hesekê û Qamişlo bû cihên nerazîbûna xelkê deverê, bi taybet xwendekar û malbatê wan. Ji ber ku rêbaza xwendinê ya PYD rêbazeke nedan pêdan kiriye, ne ji alî rejîmê ve û ne jî li ser asta navdewletî. Ji derên xwecehî ji Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku di hevdemî ferzkirina PYD ji rêbazên xwe ya îdeolojî kirî li ser xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di heman demê de berpirs û serkirdeyên PYD zarokên xwe dişînin dibistanên rejîmê. Di hevdemî berpirs û serkirdeyên PYD zarokê xwe dişînine dibistanên rejîmê yên li çargoşeya ewlehî li her du bajarê Qamişlo û Hesekê da ku berdewamî bi xwendina xwe bikin û gotin tevî ferzkirina PYD ji rêbaza xwe ya xwendinê li ser xwendekaran lê hin jî xwendekar berê xwe didine dibistanên ser bi rejîmê ve ku di yekem roja sala xwendinê ya nû de bi hezaran xwendekar li devera Cezîrê berî dane dibistanê li deverên di bin kontrola rejîmê de da ku berdewamiyê bi xwendina xwe bînin. Belê temaşevanên birêz em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin li ser destpêkirina sala xwendinê ya nû 2020-2021 li seranserî Sûriyê em bizanibin bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê proseya xwendinê çawa birêve diçe, rewşa xwendinê di wan çend salên borî de çawa ye, ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe nivîskar Şivan Îbrahîm gotûbêj bikim. Birêz Şivan hevdema te baş be. Dem baş, spas dikim. Li gel destpêkirina sala xwendinê ya nû 2020-2021 destpêkê de ger çima behsa rewşa xwendinê bi giştî li Rojavayê Kurdistanê bike proseya xwendinê çawa birêve diçe bi taybetî salên borî de? Tu zanî yanî em nema êdî em nema dikarin bêjin rewşa xwendinê heye ango rewşa dibistana heye. Jiyan hemî hatiye qulbandin, jiyana perwerde nemaye. Rêveberiya Xweser karîbû tiştê xwe dênê li ser dibistana bi tevayî û rêbazên xwe ferz kirin. Du muheded tenê hiştin heta ana ku 100% ew prosesa ango pêvajoya perwerde negihiştê serî, ewa yek jê ku heya ana hemî danûstandinên pê Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûrî, hikûmeta Sûrî hîç xwe nade ber ku tiştekî bike destê rêveberiyê îtîrafekê va dibistana û van rêbaza, bilekis car cara em dibînin şagird û mamosteyên li ser rejîmê ve girêdayî derdikevine xwepêşandane li pêşa dibistana. Mangirtinekê digirin, dengê xwe dêldin, slogana dêldin, dibêjin na em nayên vaya û di heman demê de a di duwa a go nehişt ew ew rêbaz bigihên asta go rêveberiya xweser lê digerê go kurda bi xwe piraniya kurda zarê xwe rê kirin dibistanên Dibistanê rejîma Sûrî vê kirin dibistanê di bin kontrola rejîma Sûrî de. Lewra em dikarin bêjin nû asta ew prosesa xwendinê taybet em bêjin refên bekalorî a ku ew pêpelûka dawî da şagirt gihaştibe zanîngehê Îro me du me du refên bekeloriya hene, me du rewşê bekeloriya hene. Yek jê hîç yek gotin erebî nizanê, heger dan û standinekê diriya cîrana re diriya civaka xwe re, lê nizanê xweşik bi erebî binivîsênê, nizanê bi erebî bixwênê û evaya evaya muşkilek e yanî evaya evaya xirabûnek e nabê Nabê şagirtek nizanibê bi zimanê dordora xwe biaxivê. Diyaloka me hemî berê wê li ereba ye. Nabê şagirtek siba gihabê asta gobê pirbisyarek ango şirovegarek an nivîskarek û nizanê bi erebî biaxivê ango jiyana xwe yê normal derbas kê. Nifşê diduwa ew nifşê gotin vî dibistanên rejîma Sûrî bûn. Li ser asta dibistanê de asta herî nimiz de li ser asta dibistanê yek Yek tîpê yek hevoka kurdî ne wergirtiye, belkî di mala xwe de ango di xuleyên partiya û deverên ku tê digihîştê wa belkî di wir de xwe fêrî kurdî kiribê lê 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 wek rewşek fêrmî ev ya zimanê kurdî xweşik fêr nebû. Ev ya jî mişkileyek e. E baş, Li hemî cîhanê di hemî welatan zimanê dayikê zimanê nêzîkbûna miletekî ye, zimanê ku xelkê li hevdu diragirê. Tenê ana em em tişta em dibînin zimanê kurdî bû mixabin yanî bû bû alavek ji alavên sereke bo vejirandina civaka kurdî ser ku ew ziman zimanê dayikê li her deverê zimanê nasnameya wî welatî ye zimanê parastina netewa wî ye zimanê parastina dewleta wî ye lê ana ev ziman bi kar hat anîn bo muaribên siyasî û aveya nedibû gelek rê hebûn gelek mijar hebûn ku diriya wê re zimanê kurdî Aktîv kiribana û em ê hemî piştevan da jê re lê ne vê şêwaza aram. Birêz Birêz Şivan tu dibêjî rewşa xwendinê têk çûye. Xwendin li Rojavayê Kurdistanê nemayî bi taybetî piştî sepandina PYD ji rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekarên Rojavayê Kurdistanê. Baş yanî ev xwendekar wê çarenivîsa wan çi be eger rewş wiha berdewam bike bi taybetî ku niha em bêjin qonaxa navendî jî merhela senawî tevlî rêbaza xwe kiriye û ev xwendin, ev rêbaz ji aliyê rejîmê ve nedan pêdankiriye yanî ne mu'teref e ne ji aliyê rejîmê ve ne ji aliyê navdewletî ve wê çarenivîsa wan çi bin? Yanî heta çi radeyekê em bêjin sepandina PYD ji rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekaran bandorek nerînî li ser nifşê nû kiriye û li ser civaka kurdî kiriye. Eger tu behsa bandora wê nerînî jî ji me re bike. Ev pirsek gelek girîng e. Noka ez dixwazim ser sê asta pirsê bim. Yekem, baskên ku rêveberiya xweser bi kar anîn bo kontrolkirina evê zemîna perwerdeyê di Rojavayê Kurdistanê de, ew bû diriya sê baskan re. Yek jê ew baskê ku dibêjine wana komîta nivîsandina rêbaz li dibistanan. Tu kitab vekê tu kes nizanê kî ev kitêb nivîsandiye. Yanî dibêjin komîda nivîsandina vê kitabê ew e komîda ku kitêb nivîsandiye. Yanî nav ser tune ne nizan kî nivîsandiye, kî lêveger çêkiriye, ev kitêb ji ku hatine. Ev ya xwe gumanek çêdike. A di duwa alava di duwa ango xala duwa ana eger eger her kes bixwaze bibe mamosta, bibe karmendê hey'a terbiyê, bibe Kesekî ku rêbaza binivîsî divê xwendeyên zimanê kurdî saziya zimanê kurdî de wergirê. Ev saziya zimanê kurdî ser esasê umet demokratî û aqd îctîmaîya rêveberiya xweser hatiye damezrandin û biryara wê ne ji rêveberiya xweser e. A siyem ew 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 komîtên ku çavdêrî cîbicîkirina rêbazên dibistane ew bi xwe ew bi xwe komîtên siyasî ne ew bi xwe komîtên hizbî ne. Lewra ev ya hemî hişt ku gelek alem jê berê xwe bidin dibistanên rejîmê. Îro anha ev qas salên borî dîsa piçek mecalê şagirdan hebû bi taybet ku Rêveberiya Xweser bi destê xwe nedanîbû heta sefê dozdeha nifşên karîbûn xwe gihandin. Anha ji nû re. Ew asarên negatîv ên nerast ên nebaş wê ji nû re bêhtir bel bibin. Çimkî ego ji destpêkê de em bêjin ji 4-5 sal ve çûne dibistanên rejîmê û her sefek her refek 60, 70, 80 şagird tê de awaya tiştek newergirtine, tu mearif negirtine, tu zanyarî û zanistî nestandine ji ber hejmara wan pir mezin bû. Ji nû re wê Ew asta xirab wê zû re eşkere bibe. Rewşa heyî ana hemî cem dibistana cem dibistan rejîmê ne li ser du sê asta dersê xwe disê li ser du sê asta ew şagird derbasî sefê dibin. Dewama wana ki hatiye dextandin kêm bû di refa de 70 80 ta şagird tê de ne mamoste nikare 80 şagirdî bi hev re kontrol bike. Lewra ew tişta heyî hin jê îmkaniyatên wan ên madî hene ku berê xwe bidin dibistanên taybet, di wir de piçek rewş baştir e, hijmara şagirda kêmtir e, mamosteyên baş in lê lê ser asta giştî piraniya xelkê nikarin berê xwe bidin wan dibistana. Ez dixwazim du tiştê dijî bêjim. Ana îro li ber Birêz Şivan, Birêz Şivan bibûre, bibûre bi rastî mijarek Birêz Şivan bi rastî mijara xwendinê proseya xwendinê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê gelekî giring e. Lê dema me têra me nake hin mêvanê min ê dijî hene. Pirsa min ê dawî ji te re heta ku xwendin dûrî keresetan bikeve li Rojavayê Kurdistanê çareseriya bilez ji bo proseya xwendinê li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Divê çi were kirin? Bi kurtî ji kerema xwe. Baş e. Baş e. Divê danûstandinek navbera ENKSê Rêveberiya Xweser ser vê astê bê. Divê dibist rêbazên UNESCO werin îtîmadkirin. Divê ev dibistanê ku di bin kontrola rêveberiyê de û nahêlê ji xêra dibist rêbazên wê cibicî bin. Divê ev ev biryar qedexe bê lixwe bê. Divê şagird vegerin dibistanê xwe û rêbazek ku îtîrafa û xelkê pê hebe şehadek mu'teref bê. Wî çaxê em karin bêjin belkî em careke dî prosesa prosesa perwerde em piçkî serrast bikin lê heta bi vî şêwazê ha şagirt hemî tade dike wana kê divê pêwîsta hejmara mamosteyan ê di hundirûyê dibistanê de bi ra mamoste bin, xwedîdanê belgenameyên derçûyên zankoyê Sûrî bin ango nabe kesekî bê bê wê belgeneyê bibê mamosta, divê deriyê dibistanê ku hatin girtin di wecihê başa kir de divê vebê, divê rêbazek ku encamê şehadê mu'teref bê. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Şivan Ibrahîm, nivîskar îro ti mêvanê me bû ji bajarê Qamişlo. Zor spas li ser beşdarbûna te. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê agirek bi dikanekê ket, ziyan bi tenê madî bûn. Dîdevanekê ji ARKê re ragihand agir li navbera dikana Oskar û li Hemwî ya li bazara bajêr ket, ziyan bi tenê madî bûn. Derbarî sedemên vêketina agir ji derê tekez kir ku ji ber kontakek elektrîkî bû ziyan madî ziyanên madî rû dan. Hilbijartinên Elmanya yên ku Kurdan xwe tê de berbijêr kiribûn bi dawî hatin. Kurdan serkeftin tê de tomar kirin. Lîste û berbijêrên Kurd li çend bajarekî bi ser ketin. Erkê hilbijartinên Elmanî ji yekem roj ve romal kiriye û berbijêrên Kurd nûçeya serketina xwe di riya arkê de belav dikin. Li bajarê Bad Salzuflen lîsteya Kurdan rêjeya herî bilind ya dengdan bi dest ve anî. Li gorî hatiye zanîn Kurdan rêjeya herî mezin ya kursiyan di encûmenê de bi dest ve anîne. Her wiha li bajarên din jî yên Elmanya berbijêrên Kurd serkeftine. Tevî ku li hinek bajarên Elmanyayê rêjeya beşdariya revenda Kurdî di proseya dengdanê de kêm bû. Belê temaşevanên birêz li ser hilbijartinên Elmanî û serkeftina berbijêrên Kurd di van hilbijartinan de bila ez li gel her yek ji xanim Leyla Qasim, birêz Mihemed Hisên û Birêz Dilyar Şêxo gotûbêj bikim. Di destpêkê ez ê biçim cem Xanim Leyla Qasim. Xanim Leyla hevdema te baş be, pîroz bi serkeftina we di van hilbijartinan de. Piştî serkeftina we di hilbijartinên Elmanî de, di pêşerojê de hûn ê çi xizmetê pêşkêşî revenda Kurdî bikin yên ku dengê xwe dan we? Belê, silav û rêz, dengê min tê? Belê, kerem bik, dengê te dikê. Belê, silav û rêz. Silav ji spasiya karmendê Ark TV dikim pêşî û ez ê îro spasiya miletê xwe ku îro miletê min arîkar bû bi min re ez her yekî yekî emir mezin ez destê wî maçî dikim û silav û rêz ez têm çavê her mirovekî ku hata ser sindoqa dengdanê û arîkarî gelekî gelekî dan me û em gelekî kêfxweş bûn weka dawet bû rastî bi dilekî xweş bi dilekî hêja bi dilekî rastî bi dilekî kurdayetî hatin ser sindoqê berbijardinê û em niha ê yekê derketin ser bajarê xwe. Belê, ez dixwazim biçim cem Birêz Mihemed Hesên, ha ew jî amadeyê li gel me. Birêz Mihemed, hevdema te baş be, pîroz be serkeftina we di van hilbijartinan de. Eger ji me behsa proseya dengdanê bike ku doh bi dawî hat, tu hindekî ji me behsa proseya dengdanê teswîtê bike çawa bû? Heta ku berbijêrên Kurd berê xwe dan sindoqên dengdanê û dengê xwe dan we. Û nameya te ji wan re çi ye? Belê xwişka Ava, spasiya te û spasiya kanala Ak bikim. Gelek Ez destpêkê dixwazim spasiya te û spasiya kanala Ak bikim destpêka wê û spasiya caliya kurdî li bajarê Dêtmodê bikim. Kesê me nî kurdê me nî Osman û kurdê me nî Êzidî ku ew jî me re alîkar bûn xutwe xutwe ew jî pêvaniya me kirin. Belê ser mewduayê întixabata bi rastî bi gelekî bi ser bendayî em ser ketin, em jî nisbet dua em ser ketin. Me jî me kursîk me qizil kir, karê me gelekî serkeftî bû. Ew jî fedla Cali Kurdî li bajarê Dêtmoldê bû û piştevaniya Kurdê me yê li bajarê Dêtmoldê Kurdê min Misilman û Kurdê min Êzidî. Nisbetî netaican nisba we di dengdanê de çawa bû hûn wekû berbijêrên Kurd li welatê ku yan jî li bajarê ku lê dimîne? Belê nisba me. Serê sedî çend de we deng anî? Lîsta me lîsta Flûşnîgê Komûnîkasyonsgruppe li bajarê Detmoldê me 113 sewt me anîbûn. Ew jî ji ber wê jî me piçik me. Belê, Xanim Leyla, têm cem te, li bajarê Kotlê dimîne çend berbijêrên Kurd bi ser ketin di van hilbijartinan de? Pênc, pênc, em sisê Kurd pênc in, ededa me pênc bû, lîsta me yanî kutla me em pênc ser ketin, ser ku me dereca yekê di bajarê xwe de anî. Belê, gelekî spasiya we dikim ku hûn îro her du mêvanê me ne. Dema me xilas bû. Spas ji bo xanim Leyla Qasim û birêz Mihemed Hesên îro hûn mêvanê me bûn. Careke din pîroz be serkeftina we di hilbijartinên bajirvaniyên Elmanî de. Temaşevan birêz bi rêzên digihêjin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.